ji destpêka demsala mûsimê çinîn û palayiyê ve matirsiya rûdana şewatan heye. Rêveberiya Xweser biryar da ku hêzên parastina civakî li ser rêka Umfor û rêka Hesekê belav bike û rêbendan jî pir bike. Herwiha nabe kesekî nenas nêzî çi dexil û zeviyekî bibe û xwedanê dexil jî dikare bi awayekî berdewam li ser dexilê xwe bimîne ta palayî bidawî bibe. Hêzên civakî dibêjin ku ew ê bi berdewamî parastina dexilan bikin da ku wekî sala bihûrî çê nebe. Îsal me ji destpêkê de tedabîrê xwe girtin, tîmê xwe hazir kirin ê agirkujê, tîmê parastina zîviyan. Ji xederê yanî ama destpêka mûsimê genim û cehd e, hevalê me derdikevin gunda, derdikevin seriya ji bo parastina evan zîviya. Daînê wextê jî agirik derkeve, amûrê agirkujê gişmer hene. Etfaiyê bo deranê, çivalê şilin, bêrên, etfaiyê menî avê ne hazirin. Li kêleka vê hêzê agirkuj û sîtêrên avê jî bo vemirandina şewatan hatine amadekirin. Li ser rêka Umfor diçin ûtên û di rêka telîfonan re jî berê xwe didin cihê ku agir lê rûdaye. Tîmên van agirkujan diyar dikin ku wan xalên xwe pir kirine û li sê cihan sîtêrên avê hatine amadekirin. Her wiha dibêjin ku sedemên şewatê gelek in, wekî avêtina cixaran û agirê ji batozan derdikeve û ya sereke ew e ku bi destê kesan şewat çêdibe. Em derdikevin agira ser telîfonê em derdikevin. Mesela merkeza me li Amûdê yê, merkeza me ya giştî li Qamişlê yê. Nuqatê me hene, nuqatê me yek li Amûdê yê, yek li Sinceqa Sacdûnê û yek li Mexfera li Çaxirê. Li gor şewata îsal û par a par yanî şewat gelek hebû. Yani etfaiyê qesir vana 10 carê din jî heba em nedleheqin. Îsal elhamdülillah heta aneka rewş baş. Tanha nêzî 10,500 donîmî li tevahiya Rojava û Dêra Zorê hatine şewtandin. Lê di sala bihûrî de bi sed hezaran hektar hatin şewtandin û gelek zirar li cotkaran bû. Demsala palayiyê tê di demekê de ku cotkarên deverê ji nirxê ceh û genim nerazîne û metirsî ji rûdana şewatan jî heye. Ekrem Salih Kurdistan 24 derdora bajarê Hesekê.